Piştî civîna li gel Partiya Pêşverû biryar e sibe ENKSê li gel Partiya Yekîtiya Kurdistanî jî bicive. ENKSê û partiyên Yekîtiya Niştimanî, PYNK û PYDê li ser lêvegera Kurdî ya bilind li hev kirin. Lewma piştî wê lihevkirinê ENKSê li gel partiyên li derveyî xwe edî dest bi civînan kiriye. Li gorî lihevkirinê wê 40% çilê lêvegera Kurdî ya bilind ji ENKSê re be, 40% wê ji PYNKê re be, 20%ên mayî jî her aliyek wê dehan bibe yan jî 10% bibe. Lê kesên di nava 10% de jî cih bigirin ne wê ji nava ENKSê bin ne jî wê ji nava PYNKê bin, wê ji derveyî wan bin. Ez ê niha biçim Qamîşlo endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Hesen Salih mîvanê min e ji stûdyo me kak Hesen bi xêr hatî ev tu ji nêzik ve dişopînî ji nêzik ve dibînî lêvegera Kurdî ya bilind hate avakirin hûn li derve ne me nerîna partiyên din stand behsa Yekîtî û Partiya Pêşverû tê kirin Hez dikim bizanibin hûn li ku dera vê lêvegera Kurdî ne, hûn ê bi riya ENKSê derbasî nava lêvegerê bibin yan na? Belê gelek spas. Bi rastî cihê şehnaziyê û kêfxweşiyê ye di wê dema ku piştî gelek qeyran û nakokî û xirabî di hundirûyê Sûrî û Kurdistana Sûrî de çêbûn û miletê me koçber bû û azarî gelek dîtin, ku anha guhdanek navdewletî di riya hevbediya navdewletî bi serkirdeya Amerîka guhdanek mezin li Kurdistana Sûrî û devera dora wê dike. Ev bi rastî derfetek zêrîn e ji bo miletê me ji bo cih bigire û karibê pêşeroja xwe nas bike bi xweşî. Ez dibêjim ji pêşî ve ême em ne dûrî va danûstandina ne lê ne yekser ne direct bû. Em Amerîkana dibînin çend carekî me ka General Mezlûm û hevalê wî me çend cara dîtin, me Fransî dîtin, me Berîtanî dîtin. Ewa vexwendin ji me dişiyandin ji ber ku Partiya Yekîtî Kurdistanî ya Azad roleke wê giran bi dehê sala dijî rejîma Sûrî û heps û zindan û xwepêşandanê giran ê ku li Kurdistanê çêbûn bi serkirdeya û pêşengiya partiya me bû kewadirê wê û endamê ê ku heta niha mana li ser xeta rêza netewî. Em ne dûrî va danûstandina ne, welew em ne di hundirûyê encûmanê de ne, lê daxwazeke me berê wextê ku ew nekûkî nabêna me û hevalê me yî berê diçêbûn, daxwaza me hebû ku em cardî cihê xwe bigirin ji ber ku em partiya damezrênerê Pirsa min jî ji xwe ev e, pirsa min jî ev e. Hûn hîn ne di nava ENKSê de ne. Bawer dikim gotûbêj di navbera we û ENKSê de hene. Hûn dixwazin derbasî nava ENKSê bibin lê heta niha derî temamî nehatiye vekirin. Hûn ê bi riya ENKSê di nava lêvegera siyasî de yan ji lêvegera kurdî ya bilind de cih bigirin ji ber ku ne şaş bim di xebera di bultena me de jî hebû hûn ê sibe ENKSê bibînin. Belê Em bi zelalî dibêjin ê me bi rastî wextê Amerîka jî me dîtin û me kak Mezlûm jî dît, her dua jî ji me re gotin wextê dema ku hûn bixwazin li ser rexê PYD û hevalbendê wê derbasî lêvegerê bin, me got ê me em û wana ne rêza me ne yek e yanî ji ber berê ve jî em zanin proja me ne yek e lê proja me û encûmanê yek e tevî ku têbînê me gelek ji li ser encûmanê hene lê talî Encûman Niştîmanî Kurdî hilgirê proja netewî kurdî ye di Kurdistana Sûrî de. Ji bewlo em li hundirê wê bin, em li derve wê bin, em ji aliyê wê ve em ê bixwazin derbasî lêvegera bilind ya kurdî bibin. Hûn ê sibê kak Hesen, hûn ê sibê, hûn ê sibê bi fermî ji Berjewendiyê miletê me dixwazin em tev de beşdarî vê levhatinê bin. Hûn ê sibê bi fermî ji ENKSê bixwazin ku hûn derbasî nava lêvegerê bibin? Berê ê me bi nisbet ji me re berê me daxwaz kirî em di hundir wê encûmanê dibin. Lê belkî hênek kelem hebûn hûn zanin ku yanî hemahengiya Sûrî ya opozisyonê û dagîrkerê Tirka ê Efrînê û Girê Spî ew naxwazin levhatina Kurda çêbê û ji bo wilo kelem diketine pêşiya levhatinê û dûrxistina partiya me jî. Lê ez dibêjim anha. Yanî partiyê encûmanê bi giştî ew ji berjewendiyê wa ye ku partiya me çalakvan ya ku miletê Kurd li her dever wê nas dike ku pêşeng e di xebata xwe de divê di hundirê wê de bê. Em çawa bê jî ême em pîroz dikin vê levhatina Kurda ji ber ku em dixwazin Pirsgirêka me pêşkevê, miletê me bigihê armanca xwe, ne tiştekî dî mesela nekokiyê, hizbayê partîtiyê, em dixwazin her kes beşdar bê, ê serbixwe û partiyê derveyî encûmanê derveyî partiyê dora PYDê, her kes ji ber ku ev miletê Kurd temsîl dikin, çênabê em bêjin kesî dûr bikevê. Baş e hûn ti astengiyan dibînin li pêşiya xwe hem ji bo endametiya ENKS'ê hem jî ji bo endametiya Lêvegera Kurdî ya Bilind? Ev li rexê encûmanê dimîne û em hêvîdar in ku yanî agahdarîn hene ku wê li me bipirsin, me bibînin, em ê hingî nerînê xwe bêjin weke niha em tekez dikin ku em ji daxwazê ku ku lêveger ava bê û hemû partî di nav de bûn, partiya me jî di nav de bê. Kek Hesen tu salên dûr û dirêj di nava siyasetê de yî. Ji ber xebata xwe ya siyasî gelekî hatiye girtin, hatiye îşkencekirin jî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve. Tu vê helwesta Amerîka çawa dibînî? Yanî bi rastî helwesteke stratejîk demdirêj e li Rojavayê Kurdistanê yan jî tenê ji bo meseleyê hilbijartinên Amerîkayê ji ber ku Jeffrey gotiye zû li hev bikin berî hilbijartinên Amerîka. Heta piştî hilbijartinên Amerîka jî wê Washington li pişta Kurdan be li Rojavayê Kurdistanê yanî dîsa wê weke cara berê pişta xwe nede Kurdan? Bi rastî ê me ez bêjim berî niha jî hê wextê William Robak bû û Zahra Bêlî berî niha wextê me ew dîtin me ji war got Amerîka gerek vê carê pişta xwe nedê Kurda Kurda pêşmergê Kurda û şervanê Kurda rûyê cîhanê spî kirin û şerê terorê kirin û Kurd û Amerîka û hevalbendê Amerîka yanî siyaseta me gelekî ji aliyê berjewendiya ve nêzîkî hev e. Ji bo wilo me xwest ku yanî Amerîka nefsa eynî siyaseta xwe li hundirûyê Amerîka dimeşêne ya dewleta federalî û herêmê federalî hundirûyê de ne em dixwazin eynî Vî rengî li Kurdistana Sûrî çê bê çimkî ew rengê bêjin nîvgulxwe bikin û mesela wekheviyê em ti carî napejirînin. Divê mafê miletê Kurd wek uhûd û mewasîqê dewlî çarenûsa miletê Kurd destê wî de bê. Em dibêjin baweriyê me hene û berjewendiyê Amerîka ketine Kurdistana Sûrî de û kar û bara avakirina herêmek serbixwe dikin û ji aliyê ekonomî ve û ji aliyê petrolê ve û ji her tiştî ve em baweriyê me xurt in û ev ê herê serî sewaan Trump hebe wela tune bê. Helwesta Rûsan wê çi be? Ji ber ku sibe yanî ENKS li Mosko li gel Lavrov dicive. Eger Rûs piştgiriya vê projeyê nekin, ev projeya lêvegera Kurdî wê bi ser keve? Rûs nikarin kelema bikine pêşiya vê levhatinê û ew hewldanê wa jî dixwestin namekê ji rejîm re bistînin, bişînin û ême Rûs nema em weke rejîmê dimeşênin siyaseta Sûrî divê rejîm bipejirênê mesela levhatinek siyasî piştî ku rejîm ketiye alozî gelkî mezin de anha Rûs dixwazin Vê namê bêjin û Kurd jî hene û levhatinek heye, divê ew jî beşdar bin di danûstandina Cinêvê dema pêş de û ev danûstandinê ku anha çêdibin li Mosko ew jî bi tensîq bi Amerîka re ye, ne dûrî hev e çunku her du hevdu tekmîl dikin di amadekirina pêşeroja Sûrî. Baş e kek kek Hesen tiştekî din. Meselen niha lêveger hate avakirin bi xêr belkî hûn jî di nav de cih bigirin. Yanî kesek li derve nemînê. Gava duyem piştî lêvegerê wê çi be? Gava piştî lêvegerê ez bêjim ew tiştê ku gotin bere bimênê demeke dî merhela sisiya ya mesela mesela rêveberiyê, mesela leşkeriya neçar, mesela revandina zaroka, mesela iqtisadî, mesela derbasbûna pêşmerga yanî hemû meselê dî yanî divê mesela eqda civakî jî ew jî lêvegerek çêbe bi rengekî li gor meayirê qanûnî asayî navdewletî çêbe herêmek pêşketî ji hemû aliya ve ku nekokî tê de nemeynin û zulm û zor û tedayî û xirabî û. û karê çekdarî jî nemênê bibê deverek aram ku rola xwe bilêzê di Sûriya nû de ya hevgirtî û mafê miletê Kurd tê de bi serbestî çareser bibe. Wê mecala hilbijartinan hebe, delîve û fersenda hilbijartinan hebe li Rojavayê Kurdistanê piştî bi temamî êdî aliyê nakok li hev kirin? Belê piştî şerê Baxoz û Amerîkan xwest vê çarçewê bi rengekî nû damezrînê û kesên ne Kurdê Sûrî bin divê dûr kevin ji bo wî karibin biryara Kurdê Sûrî bikevê hundir û çimkî gelek astengî me dîtin wextê ku gelek rexa xwestin biryara Kurdistana Sûrî bikevê derve. Îro tiştekî cihê şanaziyê ye ku damezrana herêmekê di bin serpereştiya dewletek zilhêz weke Amerîka û hevalbendiyê wê û bi erêkirina Kurdistanê û hemû miletê Kurd ev rengên û wê rê bidê aramiyê ku hilbijartin çê bê û her kes cihê xwe tê dibînê li gor giraniya wî. Gelekî spas endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtiya Kurdistaniya Azad Hesen Salih ji stûdyoya me ya Qamişlo mîvan bû.